Erbane an ji bi navê din dev ku ji bo gelek çandên li Mezopotamya dijîn amûra muzîkya dîrokî ye. Bi taybetî ji bo baweriya van çandan hatiye bikaranîn. Ji aliyê evdal, alim û derwêşan ve di merasîmên zîkir û cemgirtinan de hatiye bikaranîn. Dîsa van çandan bi erbane an ji navê xwe din dev, di demên şahî û şînan de û di demên şer û aşitiyê de hest û ramanên xwe anîne ziman. Her wiha dengê defê ji bo vemrandina tirsên xwe û ji bo dermandîtina nexweşiyên xwe jî hatiye bikaranîn. Li İstanbulê li navenda çanda Mezopotamya jî kursên defê her hefte rojên şemî û yekşemê têne dayîn. Li navenda çanda Mezopotamya kursên defê çar demsal têne dayîn û niha 20 şagirt li vê navendê dersan dibînin. Piraniya van şagirtan jî jin in. Jina bi navê Ronahî Yakut ji Amedê ye. û niha li İstanbulê xwendekara zanîngehê ye. Yakut ev du mihe li navendê dersan dibîne. Yakut dibêje hefteyê 2 rojan ji bo hînî defê bibe tê navenda çanda Mezopotamya. Daha önce aslında kursa gitmiştim. Beriya niha ji xwe ez çûbûm kursa sazê lê hem mamosteye hem jî sazê bala min nekişandibû. Müzik û perwerdeya da hat dayîn ne li gor çanda me bû. Piştre bi hevalek xwe re ez hatim vir û bi wê re min ders dîtin. Dîsa Yakut dibêje ev navend hem ji ber ku çanda wan dide nîşan, hem jî ji ber germahiya vê navendê ew li vir pir keyfxweş e. Mamosteyê li navenda çanda Mezopotamya niha dersên defê dide, Ferit Alalmış li vê navendê hînî defê dibe û pêvajoya derbasgirî wiha anî ziman. Erbane bi rastî ez jî li vê derê fêr bûm. Yani dema ez hatim vê derê destpêkê de min li hêla baterî bala min zêde kişandibû. Baterî dest pê kir li hêla karê hunerê. Paş de mamosteyê min a baterî li hêla Erbanê jinekî alîkarî dabû min. Bi alîkariya wî ez her roj her saat diketim vê derê ya ji odê dinê de ez dixebitîm li malê dîsê wisa. Car car dayika min bi min şer dikir digot dî bes digot te serê me bir digot cîran hatin zê serê me. Min êwar car car me pev diçû. Bi rastî gelek kêfa min jî jêr dat. Demek min dest pê kir jî kê. Wa bi evînekê wek me dest pê kir bi rastî. Ji wê rojê de heta îro wa berdewam kir. Erbane ket nava jiyana min jî. Bi rastî li vê derê jî kê ew dem hêla mamostetiyê jî kê hevala alîkariyê mir kir. Bi alîkariya mamosteyê me vê derê me bi dest karê mamostetî jî li vê derê me kir. Her wiha Alalmış behsa şagirt û giringiya Erbane ya ji bo çanda Kurda jî dike. Yani hevalek tên vê derê jî piraniya xwendavan ya jî karkerin. Gişikê hevalê jin in. Bi rastî yani tên hevalek tên vê derê gelek jê hez dikin. Yani ew hezkirina wan ew jî kê wek hêcanekê wek kêfekê de dimê jî kê bi rastî. Yani ew jî kê daxwaziya wan jî bûya hawayî em fêr bivin li vê derê. Em bi hevalê vê derê re bixebitin. Bûya hawayî xebatê me dimeşi. Ya Erbane bi rastî ji hinekî ji hêla Kurda wek amûrekî pir girîng e. Hevalek tên vê derê jî wek min serî jî got piranî hevalê jin tên. Yani daha alaqedarek herî mezin hevalê jin bala wan dikişîne tên vê derê. Wek em bêjin yani xwe di nava wê amûrê dibînin. Membotani, Deng Amerika, İstanbul.